Qers, bajarê sir û serma, qeşa û Qersê. Ew bajarê ku zivistanê jiyan li wê derê diqerise. Qers, sermatirîn bajarê Bakurê Kurdistanê ye ku carna bi şev li vê bajarê germahî dadikeve 43 pile bin sifrê. Di mehên çilekanûnan de jiyan li vê derê bi tevahî radiweste. Lê ev yek ji bo Gola Çildirê avantajek mezin e. Gola Çildirê mezintirîn gola ava şirîn e li Bakurê Kurdistanê û wek gol jî piştê Gola Wanê di rêza duyemîn de ye. Ev gol di navbera bajarên Qers û Ardexanê de li bilindahiya 1965 metre ji ava çem û kaniyên zozanên bilind ava xwe dabîn dike. Dema ku pileya germê dadikeve bin sifrê, hêdî hêdî derdora wê qeşa digire û di proseya 20 rojan de gol bi temamî diqerise. Li ser rûyê wê 35 40 santîm zemînekî hişk peyda dibe û dem dema kêfa kaşîna bi hespan e. Şahsım 3 yıldır Çıldır Ez li vê derê karê xizmetguzariya geştyaran dikim. Em niha li ser Gola Çildirê ne ku di vê demsalê de bi temamî qeşa digire. Geştyarên ku ji çar aliyên cîhanê têne vê derê li hemberê vê dîtbariyê gelek ecêb dimînin. Geştyar siwarê van taxûkên bi hesp dibin û li ser golê piyase dikin. Geştyarên me ji dewletên wek Nîjerya, Ekvador û Brîtanya jî têne serdana vê derê. Biraz daha fazla talep var. Di bin sir û sermayê de her sal bi sedhezaran geştyar û gerok tên ser Gola Çildirê û di bin sermayê de li ser golê geryanê dikin. Sobeyên daran û sergînan jî ji bo vexwarinan têne dadan. Bifikirin ku em niha li ser golekî qeşagirtî ne. 300 metre kûrahiya avê ye û vê avê vê golê qeşagirtiye û li ser vê qeşayê bi van taxûkan bi alîkariya van hespan em xwe kaş dikin û diçin. Ev der Gola Çildirê ye ku niha bûye şûnwareke geştyariyê. Serê merfê 20 lîre ji geştyaran distînin û xelkê li ser vî golê kaş dikin. Ew gerok û turîstên ku ji temamê Tirkiye û cîhanê tên ji bo dîtina vê gola qeşa girtî tên. Keç û xort van kêliyên xwe bi selfî û sûretan tomar dikin. Buradaki kar güzelliği. Berf û seqema vê derê ji ya derdor cudatir e. Ev der rindiyekeke vê erdrengîniyê ye. Em niha li ser Gola Kûr in. Ew kesê ku hatin serdana bajarê Qersê divê du cihan teqez bibînin. Yek kavilên eniyê, didu Gola Çildirê. Gezilebilir. Geştyar serê her neferê 20 lîreyên xwe didin û siwarê van taxûkên hespan dibin. Her çend rêwêtiyekî metirsîdar be jî ew dibêjin Hêjayê vê keyfê ye. Şimdi şöyle ilk defa geliyoruz. Doğu Ekspresi ile bir son dakikada. Ez cara ewil e tême Rojhelat, em bi Şemendeferê hatin, rêwêtiya me jî û geryana me jî ya vê derê pir bi kelecan derbas dibe. Xweza pir balkêş e û mirovên vê derê gelek mêvanhez in. O da çok keyifli. Batıdan geliyorum İstanbul gibi gelişmiş bir Ez û grûpa xwe em ji Stenbolê hatin vê derê. Bi rastî dema nehatibûm hindek pêşdirazeyên min hebûn. Lê gelek dema me xweş derbas dibe. Şîreta min ji her kesî re bila werin û bibînin. Çok keyifliydi. Di werza zivistanê de çûyînhatina bi rêya bejayî ji bo bajarên Qers û Ardexanê bi cefa ye. Lê ji bajarên wek Stenbol, Enqere û Îzmîrê ji bo Balafirxaneya Qersê geştên ezmanî hene. Her wisa geştên bi trênê yê bi navê Ekspresa Rojhilat ji Stenbol heta Qersê. Heftane du rojan têne kirin. Mehdî Mutlu, Rûdaw, Çildira Qersê.